Îro miletê me li Kurdistana Sûriya di qonaxa gelekî hestiyar de derbas dibe. Îro hêza dinyê bi gişî li Kurdistana Sûriya rûdinê. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya wek xwe berpirsiyar dibîne di ber projeyên netewî Kurd li Sûriya de. Em di vî wextî de em bi hewceyê lêvegerekê bûn ji gelek mîlefata re em helwesta xwe diyar bikin û lêvegerekê ji siyaseta xwe re derbarê vê mesela Durist bikin û serrast bikin. Ji van mîlefata yek jê eleqa me bi îtîlafê re yek ji meselê bû. Yek ji mesela me û yek rêziya kurdî ku îro daxwaza miletê me ye. Yek jî a herî giring îro lijna destûrî pêk tê û rûdinê û ev lijna destûrî hebûna me tê de heye lê divê em karibin tê de tiştekî qezenc bikin ji miletê xwe re. Yanî merhela gelkî deqîq e, darûrî bû em li ser van mîlefata bizekin. Ji xêrî vêna jî darûrî ye Encûmena Niştimanî Kurdî derbarê danûstendinê bi van dewletên zilhêz û dewletên xwedî rol û bandor in li ser rewşa miletê me tewasulek bi wan re bê kirin, bi her kesî re, bi muarada Sûrî re em yanî berevaniyê di ber mafê miletê xwe dibikin. Darûrî bû lê vegerek ji siyaseta me û ji helwestê me re. Derbarî van mîlefata gişî me guftûgo kirin van her du roja. Hîn civînê me berdewam in, em bi hêvî ne em bi encamin baş derkevin.